Partiya PYD di kiryarên xwe de li dijî malên koçber bûyîn berdewam e. Li Rojavayê Kurdistanê tevî rewşa xirab û rêjeya bilindiya koçberiyê nexwasim divê dema dawî berev welatiyên Ewropayê ve, Partiya PYD di kiryarên xwe yên dijîn malbatên koçber bûyîn berdewam e. Li bajarê Efrînê yê Rojavayê Kurdistanê di 27 vê mehê de asayişa bi ser Partiya PYD dest danî li ser mala welatiyê Kurd yê bi navê Ehmed Qiliç li gundê Mi'rata piştî koçberbûna wî berev Ewropayê ve. Bi bihaneya ku alîgirên Partiya PYD yên li bajarê Efrînê baştir ji wan kesên ku ji Rojavayê Kurdistanê derdikevin û koçber dibin. û ji bo wê yekê jî malên welatiyên koçber dibin radestî alîgirên xwe dike. Çalekvanekî ji bajarê Efrînê nexwestiye navê wî bê aşkarekirin diyar kir ku Ehmed Qiliç xwediyê dukaneke kel û pelên elektrîkê bûye û ji ber alûziya rewşa aborî û destwerdana Partiya PYD li nav hemû horgulên jiyana bajêr ew koçber bûye û piştî wê yekê asayişa PYD dest danî li ser mala wî. Li bajarê Kobanê jî yê Rojavayê Kurdistanê di destpêka vê mehê de asayişa bi ser Partiya PYD mala welatiyê bi navê Musa El Elî ku li gel malbata xwe bi temamî berev Ewropayê ve koçber bûye wêran kirin. Jê derekî nêzik wî boyerî diyar kir ku mala El Elî dikeve nêzik dibistana El Xensa ya Keçan û bi temamî ji aliyê asayişa navborî ve hat wêran kirin û kel û pelên li nav mala wî jî têk birin bê ku wî agahdar bikin yan jî sedema wê wêrankirinê bidine diyar kirin. Wî jê derî her wiha da zanîn ku El Elî li Kobanê bi navxweşî tê nasîn û sedema wê wêrankirinê ew e ku Partiya PYD dixwaze destê xwe deyne li ser mal û zeviyên ku xudanên wan koçber dibin û radestî alîgirên xwe bike. Tê zanîn ku kiryarên destdanînê li ser malên koçber bûyîn ji aliyê Partiya PYD ve ne kiryar ne nû ne. Lêbelê ev 2 salên ku Partiya Navborî dest daniye li ser dehên malan li Efrînê û Serêkaniyê û Kobanê bi bihaneyên dorî lojîk û rastiyê û tenê ji ber ku ew ne alîgirên PYD ne. Ta ku siyasetên xwe ji bo fişarê li ser welatiyên Rojavayê Kurdistanê bihtir bike û projeya tehrîbkirinê ya Mihemed Talib Hilal bicî bîne.